Doh min li vê derê sozek da temaşevanên hêja, ew hûn min sozek da hunermendê zarok Rohan îro jî soza xwe bi cî tînim. Binêrin. Min got ez ê wî yanî Rohanê zarok û ciwan Haco hunermendê naskirî bigihînim hev. Min bi riya vîdeo gihandine hev. Ciwan li vê derê li Hewlêrê dimîne, Rohan jî li Batmanê li Bakurê Kurdistanê dimîne. Ji ber ku Rohan gotibû xewna min ew e ku ez bibim hunermendekî mezin weke Ciwan Haco. Rojan xelkê Qamişlo ye, tevî malbata xwe li Bakurê Kurdistanê li bajarê Batmanê dimîne. Gotibû dixwazim bibim Ciwan Haco û dixwazim Ciwan Haco bibînim. Min jî doh got Rohan xema nexwe ez ê yan îro yan sibe pêwendiya te û Ciwan Haco çêbikim. Doh li cem Ciwan bûm, bi hev re bi vîdeo axifîn û binêrin Şêro Mîdî jî ev montajek Ciwan çêkiriye ji vê programê re û li diyaloga Ciwan Haco û Rohan temaşe bikin. Merhaba Rohan, tu çawa nî? Baş im mamoste, tu çawa yî? Ez jî baş im, tu sax bê, tu her hebî Rohan. Sax bê mamoste, oxta min tê dîtî kêfa min gelek hat. Ez jî kêfa min jî gelekî tê niha ji te re diaxivim. Sax bê mamoste. Û me li wê vîdyoya te min temaşe kir. Gelekî kêfa min hat û ew strana welat bawer ke Rohan te gelekî gelekî xweş kir. Sabe mamoste. Yanî dengê te gelekî xweş e û 100% ez bawer im ku tê bê hunermendekî mezin ha. Hêviya çi bêjim? Welatê min bêje, dîsa welatê min bêje. Tu wê gelekî xweş dikî.